Me li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê û Kurdê me li derveyê Kurdistanê me mektûb yanî dawetname dema me ji wan re şandin nêzîkî 300 dawetnameyî me şandin. Lê hema niha nêzîkî 400 delege hazir bî ji bo konferansê û rastî jî yanî îmkanî hebiya ji bo ku me kanibiyana wana bi ci bikirana wê hîn gelek jî beşdar bibiyana. Lê hema niha nêzîkî 400 endamî hazir bibî. Rastî yanî hêvî me ji vê mutemerî gelek in û em bawer in jî wê her kesê endamê ku hatî beşdarî vê konferansê bî, her kesek projakî xwe hê ji bo nû avakirina Kobanî û em bawer dikin demê ji pê re jî va jî bi xwe wek yanî propagandekî bû ji bo konferans nedin siba li Ewropa ew li Başûr ew li Bakur dibe ew li li kantonê Cezîrê dibe rastî yanî dibe bingehekî ji bo ku merî kanibî hîn bîtir gelê Kurd tope ser ev dike ji bo nû avakirinê ne bes li Kobanî wek seqafetekî bê ji bê derê kê derê ihtiyacî xwe hebe ku kanibê gelê Kurd bi xwe alîkar bê û kanibê welatê xwe ava bike. Me dema ku şand me bê yanî bê cidabûn me ji her partiyekî ê ku di hundirî ENKSê de me ji wan re şand dawetname me got werin cî xwe di vê kongrê de bigirin ji ber va kongra kongrakî Kurdistanî gor ku min agahî gihîştine dest min e û em wek dibên me'elesef gotin em xêr mu'nî ne bi vî mu'temerî em dibên gerek her însanekî Kurd xwe bibîne mu'nî bi vî mu'temerî leno Kobanî ne ê partiyakê ye Kobanî ê gelê Kurd e ê gelê Kobaniyan e û em spas dikin û em bi hêvî ne careke din di konferanseke din de hazir bin û tevle nû avakirina Kobanî û piştgirî bi Kobanî din.